Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û rêveberiya wê ya Ferskirî li Rojavayê Kurdistanê derfet da bi sedan ji ciwanên Erebê Xemer ji her dû re gezan ku tên askirin bi kembera Erebî li Rojavayê Kurdistanê ji bo kar di dezgehên wan yên sivîl û yên ewlehiyê de bikin. Ji derekî taybet tekez kir ku gundên dagîrkerên Erebên Xemer û ji ber asankariyên berçav yên ji aliyê rêveberiya PYD ya Ferskirî ji wan re tên kirin, ji aliyê karê wan yê rojane ji kar û bazirganiyê niha pêşketineke baş di avakirin û geşepêdanê de li wê deverê rû dide. Li Rojavayê Kurdistanê jî nêzîkî 42 gundên Erebên Xemer hene yên ku rejîma Bees ew anîn û wan di nav xaka Kurdan de bi cih kirin û tevî derbasbûna bêhtir ji 6 salan li ser wergirtina PYD ji rêveberiya wê di deverê de ji destrejîmê li gor rêkeftinên ku di navbera her du aliyan de di bin mêzan de hatibûn kirin, da niha hîn PYD bi tu gavan ranebûye ji bo vegerandina wê xakê ji xwedanên wê yên resen re û berovajî wê yekê bi asankariyên berfireh radibe ji bo ku bêhtir cihê xwe li wê deverê bigirin. Ew yektê hevdemî koçberiya rêjeyeka mezin ji malbatên Kurdan ji ber rewşa jiyanê ya asteng di sîbera rêveberiya PYD ya ku ciwanên Kurd bi behaneya leşkeriya xwe ya neçarî di revîne û wan beşdarî şerên xwe yên dervey Kurdistana Sûriyê dike û li gor hejmarên neeşkerekirî ta niha 15,000 ciwanên Kurd di şerên PYD de ji bo deverên Ereba li Sûriyê bûne qurbanî.